Va êrişê Erdogan ê ku ser gelê me yê Bakur de bê navber dewam dike, êrişî hevalê me ê şaredariya dike, gazê bi ser wa de tavêje, milet dixwaze milet bê îrade bike. Heta wê rojê dayikeke me bi debabê pê li dayika me kirine. Em ji vir heta Bakurê ku Erdogan îstihkamê lê dike, em Erdogan şermezar dikin û em vê êrîşa wî nakê red dikin û em dibêjin tu ti caran nikarê îrada gelê me bişkênê, gelê me her wê li ber xwe bide, gelê me her wê di çavê te de bisekinê û her çiqat êrîşa bi ser wa bidê meşandin jî tu nikarê hêza wa nakê û tu nikarê wa şaredariya bigirê û tu nikarê îstihkamê li îrada milet bikê. Ser vî esasî Erdogan yanî weke tesfiye bi we dixwaze îrada milet bişkêne heta xwe qewîn bike, dixwaze pîlana nû bike, dixwaze emrê xwe dirêj bike. Em dibêjinê na, tê tesfiye bi we, îrada gel wê li hemberî te bisekine heta jinê me di şaredariya de cihê xwe digirin, heta dayîk li pêşiya te bisekinin, wê timî di çavê te de bisekinin û timî tu ji hêza dayîka tirsê heta vî sextekariya xwe bi ser dayikê me de bi kar têne. Car dî em dibêjin Erdogan ti cara tu bi ser nakevê her çiqat êrîş bike tê tesfiye bê her çiqat êrîş bike tê weke qewetekê tu ji me re çê dikê çiqan ber xwe bidin em ê bi îrade bin em ê hêza te bişkên. Zindana faşîstê Tirk û em silav û hurmet ji bo wa kesê ku îro li kolanî Amedê, Midyadê serê xwe natewînin li ber hemberî faşîsta Tirk ya ku çi ji destê wê tê êrîşî gel dike. Weke ku em dizanin dewleta Tirk ne ji îro ve faşîstbûna xwe ew êrîşê xwe yê qirêj ser gela dimeşîne. Ev ji dema destpêka Tevgera Azadî û heta niha kê dewleta Tirk her tiştê ku xirab jê tê ser bi taybet gelê Kurd meşênî. Yanî bi hezarê însana li Bakur qetil kirine ew dibêjina faîl mechûl wel hew qasî bi hezarê însana zindanê wê de ne di bin tezîbê îşkencê de ne. Em dibînin gunda gund şewitandin kes yanî gelê Kurd ji malê we koçber kirin. Ji ber ku çi em dibînin dewleta Tirk tiştê ku dike jî ne bi xwe dike hinek pişta wê hene heta dike. Û bi taybet ji destpêka şoreşa Rojava de dewleta Tirk ti cara wê yeqîn nedikirin û gelê Kurd bigihê astekê ku ew bi xwe bi xwe bajarê xwe ava ke, rêveberiya xwe bike, hêza wê çê bê ku ew hêz karibê li hemberî wê, li hemberî çi kesê ku li ber gelê Kurd bisekinê êrîşî wana kê bike. Yanî çawa gelê Kurd xwe bi xwe xwe rêve dibe siyasiyan, civakiyan û eskeriyan jê ev ne li gorî wê nake, li gorî berjewendiyê bi wê dixwest Rojava jî bike bin bandora xwe de diriya çetê xwe ku şiyan nevê dê DAIŞ êrîşî vir bikir lê mixabin jê re mixabin jê re xewn û xeyalê wê bi cih nebû. Gelê Kurd gelê vê dê hemî pêk hatî çi Kurd çi Ereb çi Siryan bi yek destî bi yek milê xwîna xwe gorî axa xwe kirin û li ber xwe didan.